Dzień dobry. Servus, Grüß Gott, Merhaba, Selam Aleyküm. Û ya en xweş bila sonê mînê roj baş. Hûn bi xêr hatin ser kanala min. Ez îro sinirê Polonya û Almanya ma. Ev aliyê he hûn bînin. Ev bajar Frankfurta, Frankfurt Oder ya heqîqî milê me ye ya Frankfurta mezin. Frankfurta Main he û Frankfurt Oder he. Û navê vê Frankfurtê ser nav vî çemê vire çi ye. Û ev aliyê dî yê aliyê Polonya ye. Ez dixwazim piçkî wilo kamerayê bizivirînim hûn bibînin. Ev aliyê he yê Polonya, aliyê dî yê Almanya ye. Vêca ez dixwazim çi naşiwe bikim. Hûn bînin belkî mezinin însanê hej dewleta xwe dikin, hej erdê xwe dikin. Mihoj Polonya wextê tê pardon ji Almanya ji wî aliyê tê vî alî. Mezinin belkî hûn dibînin ez niha nikarim wilo gelekî nîzîk bikim. Polonya kompîla bayraqê wa ser wana. Aliyê Almanya heram bê ti tişt nîya. Heta mihod giya Almanya jî bayraqekek jî lê nîne. Ne mihozanê hej dewlete xwe dikin, ne hej vatan sevenin, ne tiştekî. Lê mesela me ser çi ye? Wextê ez gumrukê dibînim yani ev kupiye hûn dibînin erebe çilo ser sekirin heta malûme li Almanya aliyê Almanya kontrolin. Ez xwe hekef dikevime kontrol. Ez çima kîjan dewletê? Vallahi ez çima kîjan dewletê kontrol. Ez çima Avusturya ez têm Almanya kontrol, ez Polonya têm kontrol, ez Hollanda têm dîsa kontrol. Qey şansê min e. Werhasil mesela me çiye îro? Ez dixwazim naşiwe bikim. Mezinin çiqa xweşbûneke Ewropa ke heye. Hûn dibînin sinir vekirîne. Erê ji ber vê zaman ji bo însanê dixwazin gelek werin Almanya de kontrol hene beriya salek salek û nîvê mesela hatim kontrol nebûn. Yani erê erbeka polîsa li wê der hebû ya Polona ji yek bê hebû ama derî vekirî bûn yani kontrol nebû. Erê hinek vir de wir de derxistin lê Lê ew zeman çû û niha jî dîsa dirêj kirin. Almanya got bila şeş hevê dî jî em ê dirêj kin. Ez bawer kim navekin îda bi xwe. Çunkî însanê şüphe ji wa şüphelenmiş bin heger ki wa derxin mesela ji min reha min heye. Ez gozlik ji dime ber çavê xwe erba min jî belkî ne ya en baş e tiştê wilo re. Ê were hasil mesela mesela çi îro mezin em hoş ku derê hata ku derê mesela em zamanê heşt û notê em heşt û nehê pardon heşt û notê heştê û nehê em hatine Almanya hingî hê kontrol sinir hebûn zamanekî dî bû ez wî zamanî ez dikim bêrme ber çavê xwe ka çilo bû ya min bavê min xalê min hemû çik zanin mesela zamanekî çilo bû hemû çik pismamê min yê Generasyona ba min ez dibêjim mesela ne yê hevalê min ne yê emrê min de lê ez dibêjim mesela însanê yani ke vî demî hatin dereke hal dibînin dibînin belkî îro sekinî dibînin çilo yani Ewropa ma yani vekirî bûwa serbest bûwa mo karê herê ji xwe re Almanya yê bixwazê tu ji wî alî tu werê alişverêş mesela li vê derê benzîlik benzîn bedît belkî va roja gelek televizyona de xebilere de Di danê de benzîn Almanya gelek giran e. Ez niha çûm bazara vê derê full full yê têne alişverişê qahwê bikirin, içkî bikirin, benzîna xwe dakirin, çixara bikirin, çine berbera vir de wir de neynokê xwe wa çê dikin yanî full aliyê Polona full e. Ê vê cezê çi ji ber bijim Mihemed got ez cakî ez ê naşwekim vê derê. Ev avaha ev alî hol vê derê nedît li wextê hûn ho çû vê dera paş an vî alî hejim ho çû hinga zamanê 2015 2016 ensan vira net hatin nava avê de li wextê hingî derî de qepet kirin ho hê karîbû bibînê 2019 20 ve her du alî heye sonê ensan ya azûl heta bi ser gemiya dixwestin werin aliyê dî. Yani acayip bû tiştekî wilo gemî li bazarê hebûn gemiyên ho pompa dikê difirotin. Niha ew çûn işte. Erê mesela ev bû vêca min meselek ez ê cake dî jî vîdeoya xwe almanî çêkim. Mîna xweşiyê de li xwe mezinin heş xwe hebin. Em îro dîsa vegerine memleket. Vê derê heta cihê me nîzika 550 kîlometre ye. Hadi mîna xweşiyê de li xwe mezinin. Hadi roj baş.